Rêberê xwe dikîn gihene sazanê çiku xelkê me gelek gelekê tengava û gelekê nexweş e û heta hedekî xelkê me êdî teqebila vî wezî nakit. Em hêvîdar in gihene sazaneka tewafiqê bêde kirin. Eger negihiştine tewafiqê em daxwaz dikin zîtirîn wext hilbijartinê pêşwext bêne kirin. Hindî zîtir bêne hilbijartinê. Taban wez'ê me dê bedil bî, dê mirov zanîn ku dê çi ket çi naket. Wekî dî jî ev texîr bûna vê pêncqoliyê û vê heyvê û vê isbu'ê û eva bêt û eva bêt ev hemî têkdana yanî ke mujtemê hemî em hemî pêk ve wek pêşmerge wek hewelatî me dê bigihene helekê wasa ku ev aleme bijît û zanît ka dê çi ket çi naket. Ev rûke ez wek gencek ez dixwazim îro em berev sîstema hilbijartinê ve biçin lê ev sîstema hilbijartinê li ser meseleya mirovayetî û mirovbûnê bihête kirin dijî tundûtîjiyê û dijî dijî eşîretgeriyê û dijî sîstemê xwe berêveberiyê bi tune. Yanî em dixwazin sîstemekê nû bo rêveberiya Herêma Kurdistanê.